Abdullah Aslan, doğru haber. Ji rezaleta ku di medyayê de ye re çavê xwe digirin. Civak ji her alî ve hatiye dorpêçkirin. Millet bi temamî hatiye dorpêçkirin. Her tiştên ku bi navê çand û kultura me ya kevnar tê nasîn dibin êrîşan de ye. Nirx û hêjayê me, nîşaneyên medeniyeta me dibin zextên medeniyeta ku mîma wê tuneyê de ne. Hemû nirx û hêjayên ku civakê zindî dihêlin bi operasyona tinekirinê re rûbirû ne. Hicab, nimêj, camî, medrese, şaşik, hemû nîşane û nirxên İslamê dibin hedefa êrîşên hovane de ne. Çep an rast, ferq nake. Tê femkirin ku qamoyan li ser bêexlaqiyê bihev kirine. Rayedar dibêjin li ser bernameyên jin û pîrekan ên bi roj bêhejmar, gilî û şîkayet hene. Lê mixabin hin jî ew rayedar wezîfeya xwe ji bo girtina tedbîran tesîrdar pêk naynin, mesuliyetê xwe bicî naynin. Ew divê bîr û baweriyê de ne ku tenê terora çekdarê ku milletê ji rê derdixîne. Ji ber vê yekê ew van hemû navendên din ên îfsadê neaxlaqî tercih dikin û bêdeng dimînin. Dibêjin qey tenê teror xelkê ji rê derdixe. Di ser de jî pirê caran ew desteka pireyê didin van bernameyên îfsadê û lanet kirî. Ji bo van senaryoyan bernameyên çîrkef û neaxlaqî pêşengiyê dikin. Li kesên kîmlik û nasnameyê kesên bêaxlaqtiyê dikin û li gor vê yekê muameleyê dikin, musamaha dikin û çavê xwe ji vê bêaxlaqtiyê re digirin. Ji xwe ger desteka wan a siyasî hebe bi temamî serbestin ku çi dikin bila bikin. Lê belê ew şaxên ku li serin bi xwe jê dikin. Projeya dijminantiya bi muqeddesatan re dimeşînin. Projeya nehîştina hilbijêrên saxlem li taxê dide meşandin û tetbîq dikin. Lê mixabin haya kesên gafil ji vê yekê tune. Bi hedefgirtina cemaat û terîqetan hewlê didin ku kelheya dawîn malbatê jî hilweşînin. Ji bo vê yekê jî bi kesên li benda vê firsendê re dikevin nava hevkariyê. Lê wê ew jî wê zirarê bibînin, welat jî bibînin û ev yek îxaneta li welat e. Nirx û hêja û muqeddesatên vê milletê bin pê dikin, hürmetê nîşan nadin û fîlm û bernameyên divan kanalizasyonan de didin temaşekirin. Lê rayedar tu dengekî ji vê bêaxlaqtiyê re nake. Mirov dibêje qey ev neaxlaqtî kişandinin serserê xwe. Bi van fîlm û rêzefîlm û bernameyan hemû hêja û muqeddesatên civakî weka neheqî dikin bin hedefên xwe û propagandayên îfsadê dikin. Yek ji wan fîlman rêzefîlma Arxa Soxaxlar e. Di fîlmê de terîqet û cemaatan weka îstîsmarê li zarokan dikin nîşan didin. Ev yek êrîşa li ser yekîtî û piştevaniya civakê ye. Ev êrîşa neaxlaqî ne jî wijdanî ye. Cemaat û terîqat hevgirtina civakê ye, axlaqê civakê diparêzin. Ger li civakê hişyarbûn tune be wê fitne belav bibe. Divê medya divê çarçoveyê mesuliyeta xwe de hereket bikin û hürmetê nîşanê bîr û baweriya milletê bide. Ji bo vê yekê jî divê rûtuk vê yekê kontrol û taqîb bike. Haya me ji vê telûkeyê heye. Divê tu kes li hember vê yekê bêdeng nemînin. Him di warê hiqûqî de û him jî di warê civakî de em nerazîbûnê xwe nîşan bidin. Ji bo vê yekê divê civak têkeve nava tevgerê, parastina muqeddesatên parastina pêşeroja zarokê xwe ye. Divê êdî kes yan jî hinek kes ji vê bêperwatiyê re bibêjin êdî bes e, yan jî wê xirabûn û hilweşandin bibe muqedder.